Hecî Mihemedê Hecî Eliyê Qasim im. Em ji gundê Geêt in ji ewil du heya aneka. Ev gundê Geêt berî ev gunda bê avakirin ev navaya lê bû. Ev Geêt nisbetî şêxekî Şemerayê navî Geêt bû. Di wê tarîxa xwe de qey carekê hatibû vê derê bi karwaniyê ya bi buhariyê li ba vî girîdanî bûn. Îca wê çaxê ereba yekî mezinê wan li cîkî danyana ew mintiqeya ew biqaya bi navî digotin digot Telik Eêd Telik Eêd. Ma bi wî navî teban ev ê hanê ne ku xwediyê erd bû ya wê çaxê erd bor bû ne bi navê kesekî bû. Ma bi vî navî bi navê Telik Eêd gavê bavê min û apanê min hatin ev gundaya ava kirin navî Geêt bû. Ew navaya hiştin heyanekî yew wextê Fransayî hat hat secilandin bi wî navî jî hat secilandin û heta îro jî bi wî navî maye û navê Geêt maye.